Jixwe demê ku mirov wek proja netewa demokratîk bikire dest an netewa demokratîk tê çi wateyê, çima pêwîstî bi projeyekê bi vî rengî ji bo netewa demokratîk heye. Yanî hinekî ku mirov vegere dîrokê bi rastî jî di dîrokê de bi taybet di dîroka gelan de, di dîroka Rojhilata Navîn de yanî berê jî yanî bi salan gelên ku di hundir Rojhilata Navîn de jiyan dikirin bi hev re jiyan dikirin. Yanî ti ferq û cudayî di navberî gelan de tune bû. Gelê Kurd, gelên dîtir bi giştî bi rastî jî yanî ti carî ev ferq û cudahiya ev gela ji hev du qut nebû. Yanî Rojhilata Navîn cî ku gel kom kir, cî ku malovanî ji bûyî pergalekî ku kanibin bi hev re jiyan bikin, malovanî ji bûyî wê kir. Yanî bingehê avakirina şaristaniyan, bingehê avakirina ez bêm zanistê, bingehê avakirina her tiştî ku bikeve xizmeta gelan, destpêkê ez dikarim bibêjim di hundirê Rojhilata Navîn de ev tiştana hatine rûnişkandin. Ji bo vê yekê yanî bi hatina hêzên desthilatdar re, bi avakirina sîstemekî desthilatdar û avakirina dewletan re mirov dikare bibêje rastiya Rojhilata Navîn hate berovajîkirin yanî. Êdî gel li ortê neman yanî gelên ku bi hev re jiyan dikirin. Mirov dikare bibêje wek mozaîka gelan Rojhilata Navîn e. Di heman demê de bi hatin û bi rûnişkandina sîstemên desthilatdar re rewş hate guhertin û hate berovajîkirin. Yanî bi salan gel di nava sîstemên hakim de, di sîstemên desthilatdar de hate dorpêçkirin, hate ez dikarim bibêjim yanî wek îrade nema, wek hebûna vî gelî nema. Li ser vê esasî yanî mirov dikare bibêje wek Rêber Apo jî ez dikarim bibêjim demê ku pêwîstî bi proja netewa demokratîk dî, rewşa tevahî gelan lêkolîn kir. Rewşê ku gel tê re derbas bûne, rewşa Rojhilata Navîn çi bû, rewşa dinyayê çi bû, bi giştî sîstemên desthilatdar bi çi rengî derketine. Ji bo ku gel kanibin bi hev re jiyan bikin, ferq û cudahî di navbera gelan de tune be, yên dîroka hezar salan a ku hatî jiyankirine careke din ev dîroka were zindîkirin û were jiyankirin, pêwîstî bi bi proja netewa demokratîk diye ku va gelana bi giştî dikarin bi hev re jiyan bikin, bî ku sîstemekî desthilatdar hebe desthilatdariyê xwe li ser wan ferz bike, va gelana dikarin bi hev re jiyan bikin, dikarin nêrînê xwe bi hev re par bikin, dikarin bi hev re rêveberiyeke hevbeş bi hev re bimeşînin. Li ser vê esasî bi rastî jî Wek proja netewa demokratîk yanî hemî gelan digire nava xwe. Her gelek, her pêkhateyek bi nasnama xwe, bi çanda xwe, bî ku ji çanda xwe were bêpar hiştin yan bî ku were paşguhkirin yanî her kes dikare bi hev re jiyan bike. Mirov dikare bibêje di hundirî 14 salên şoreşa ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî hatî lidarxistin û hatî çêkirin yanî li ser esasî proja netewa demokratîk û li ser esasî pergala rêveberiya xweser ku kanibê va gela xwe bi xwe bi rêva bibe û bi taybet di hundirî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de mirov dikare bibêje yanî pêkhateyên ku tê de jiyan dikin Ermen tê de hebûn, Suryan tê de hebûn, wekî din Ereb, Kurd bi hev re yanî bi giştî bi hev re li vê derê jiyan dikirin û bi rastî jî dikaribûn yanî îrada xwe derxine pêş yanî ti kesek ji zimanê ti kesî nate yanî em bên mehrûmkirin hate yanî qedexekirin. Ziman serbest bûn yanî mafê azadî ê şexsan ew jî serbest bû yanî dikaribûn yanî ji bo navê tekoşîn bikirin û dikaribûn îrada xwe derxînine holê. Yanî wek projeya netewa demokratîk ti bandorekî xwe yî neynî li ti kesî tune. Yanî niha bi taybet bi êrîşên ku hatine ser herêmê re me dît bi rastî jî yanî li her derê wek pergal şaş bûye yan wek proje şaş bûye yan çima netewa demokratîk çima biratiya gelan. Yanî pir bîtir ev kete rojeva her kesî û qaşo tiştekî xerab li ser bingehî tiştekî xerab kar hatî kirine. Mirov dikare vê bi vî rengî jî binirxînê û her kes jî gerek dike di vê zanebûnê de be. Yanî îşê ez dikarim bibêjim tu carî ti eleqe yan ti têkiliya projeya Netewa Demokratîk bi şerî ku dihate kirin re tune ye. Bi rastî jî yanî mirov dikare bibêje dijmin jî bi salan li ser vê sîstemê dişixulê û dijminatiya vê sîstemê dike ku kanibe di her wextê de vê sîstemê ji holê rake yan va sîstema were tunekirin. Bi salên ku sîstema rêveberiya xweser li vê derê hate avakirin, ji ber ku ketibû xizmeta tevahî pêkhateyên ku li Sûriyê jiyan dikirin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bûbû modelek ji bo her kesî. Li ser vê esasî bi rastî di hedef û di armanca tevahî hêzên desthilatdar de bû, ji ber ku di nava vê sîstemê de tu kesî hakim tune, tu kesî hêzeke hegemon tê de ku kanibe îrada xwe yan desthilatdariya xwe li ser kesan, li ser pêkhateyan, li ser îrada kesekî ferz bike ew dernakeve holê, ji ber vê yekê bi rastî jî yanî her tim armanca hêzên desthilatdar bû ku kanibin di kîjan kîliyê de dibe bila bibe ku kanibin bi armanca xwe kin. Ser vê esasî bi rastî jî şane hatin birêxistinkirin, şaneyên razayî, kesên ku dijminatiya vê sîstemê dikin bi rastî jî di nava bajarên me de birêxistin kirin û bi taybet jî tiştê ku di vê de xwestin tevlîhevî û em dikarin bibêjin tevlîhevî di navberî Kurd û Ereban de çêbikin, tevlîhevî di navberî Kurd û Tirkmenan de çêbikin, tevlîhevî di navberî Kurd û Suryanan de çêbikin. Em dixwazin vê bibêjin, yanî gelê li ser vê axê ku jiyan dike Bi hezaran salan Kurd û Ereban bi hev re jiyan kirî, bi hezaran salan Kurd û Suryanan bi hev re di hundirî axa Rojhilata Navîn de jiyan kirine. Mafê wan î ê cîrantî li ser hevdi hê, mafê wan î li kêlek hevdi jiyan kirinê bi hevdi re hêye. Bi salan bi hev re jiyan kirine yanî. Eger ku li ciyakî ez dikarim bibêjim yanî di ciyakî de yan merekak em dikarim bibêjin di qadeke şer de Ez dikarim bêm yan meselen vekişîn hate çêkirin yan ji bo ku şer çê nebin, ji bo ku alozî û qeyran girantir nebin vekişandin ji cihekî ji bajarekî hate hate çêkirin ne tê menê ku projak bi dawî bû. Esas yanî bîtir mirov dikare li ser esasî wê projeyê xwe bi rêxistin bike bîtir dikaribe di jiyana xwe ya rojane de Pratîka wê yanî tim û dayîm pêk hûnê. Proje ne şaş e. Berovajî wê dikeve xizmeta tevahî pêkhateyên ku di hundirî herêmê de jiyan dike. Mafê jin tê de serbest e, mafê xwe yî azadî, mafê xwe yî hebûnê, mafê xwe yî tekoşînê. Jinê jî di vê derê de herî zêde a ku di nava vê sîstemê de cî girt, a ku herî zêde di nav de Îrada xwe derkete pêş û pêşengtiya wê kir. Jin bû di heman demê de ciwan, di heman demê de hemî beşên civakê û pêkhateyên dîtir bi giştî dikaribûn bi hev re jiyan bikin. Ev jî ji bo me mîrasek e ku mirov dikaribe hîn bîtir li ser lê bike, li ser ava bike ku bikaribe di jiyanê de bi rastî jî li ser esasî vê projeyê hîn bîtir xwe bi rêxistin bike. Hîn bîtir bikaribe hevaltî û dostanî bi tevahî pêkhateyan re bike. Bi rastî jî yanî ti pirsgirêkî Kurd û Ereban bi hev re tune, ti pirsgirêkî Kurd û Tirkmenan bi hev re tune. Tevahî pêkhateyên ku di nava Sûrî de jiyan dike evana dewlemendî ne yanî zengînbûn in ji bo Sûrî. Yanî Sûrî ji her welatê zêdetir welatekî ku tê de rengereng Pêkhate tê de hene, rengereng tê de kes jiyan dikin. Yanî ev ya bi giştî ji bo Sûrê dewlemendiyake mezin e ku di nava Sûrê de bi rastî jî sîstema netew, sîstema rêveberiya xweser û li ser esasî projeya netewa demokratîk û dikarin tê de bi awayekî demokratîk, ekolojîk, xwezayî û di heman demê di heman demê de li ser esasî azadiya jin ku dikaribin bi hev re jiyan bikin. Bi rastî jî mirov dikare Hîn li ser vê yanî ji bo vê tekoşîn bike ku bikaribe pirsgirêkên ku derketine, tevlihevî ku derketine, nêrînên hanê şaşek ku derketine, mirov dikare bîtir yanî li ser van mijarana bi rengekî berfereh bisekine û bi rastî jî em dikarin tevahî pêkhate di nava Sûriyê de bi hev re jiyan bikin bî ku kes desthilatdariya xwe li ser Kesekî ferz bike bi awayekî demokratîk û ev proja netewa demokratîk çareserî ye ji bo. Tevahî pirsgirêkên hanê ku hatine xetmandine, pirsgirêkên û kaosên û qeyranên mezin ê ku niha têne jiyankirin ew na jî bi giştî bingehê xwe desthilatdarî ye. Desthilatdarî dikare were hilweşandin dema ku hêzên demokrat, pêkhateyên demokrat, kesên sosyalîst bi giştî li ser esasê projeya netewa demokratîk tekoşîna xwe xurttir bikin û ji bo vê ji bo vê tekoşîn bikin, wê çaxê em dikarin bibêjin bi rastî jî wê bibe alternatîf e ji bo tevahî pirsgirêk û krîz û kaosên ku têne jiyankirin.